Peyamên Mîtanî Li vir ser riyê xewnan kêlê xwînin xwe vedikin ku bidin ezman rundikên xwe ku bibe ser welatê me barana hêrsên giran ku bidin hev awaza giyan. Ku nemînin ser xaka xwe mîvanê êş û keserin bê şermî. Nekevin carek din di goristanê sêwir û bîlan û nemînin di hesreta germahî di nav zîndanên deman. Bigirîn, bigerzin di bin dilovaniya seqem û serman. Nebin bê xwedî, bê hêvî, wateyekî ji xwe re çêkin di zorenga jiyan. Bibin dibistaneke ji berxwedaniyê, qet nemînin sêwiyê cîhana nûjen wekî her car. Çiqas bilind e ew çiyayên tev berf, ji êşên şehîdên me dikin qirîn, tev agirî û cûdî û sîpan. Û di jorî bejnê azadiyê nîşan didin şîretên nêrgiz û şîlan. Raman dibin bi hemû alavên hestên xwe ku her demê vejîn bikin xewnên şoreşvan. Ku em nemînin çîrokeke jîbîrbûyî ser lêvê şevan yan tozeke belavbûyî li ser çepelê daran bi tev digerin. Dengê xwe hildidin li seranserê cîhan. Ku derxînin ji dil. Ji hêrs û deng û reng û hêrsên Kurdistan di xaka Mîtaniya. Di xaka Mîtaniya her tişt diaxivin di ser demê dîrokê, ji ser demê çandiniyê, ji demê Sûmeriya, Her tişt dibêjin li vir bû şaristanî. Li vir rojbûn bû mî mirovê hişmend. Li vir vejîn bû xwedayê jiyanê. Li vir Zerdeşt dest bi ramanê xwe kir. Li wan deman de çi digeriya Tirk nalbendê ker û hespan. Dizin şaristaniyê. Her tişt dibe yadîgera azadiyeke derengmayî di meydana man û neman. Em Kurd in, evîndar in tundrew in di warê xuristî. Nûşîn dikin bi tevgerê jiyanê, rûpelên şewitî, peyamê rojê weşan dikin di zîndanê bêbextî. Şewq didin wek hêrseke bi agir li ser çiyayên me yî dîrokî. Werin, werin nû bikin, şagirtin, destpêkê, binpêkin, dêmê darbestê, evîna sor vejîn kin, biqurşîn û xwînê. Ku hêja bin bi rastî xemla vêjînê, ku nekene carek din li ber me ev birîn û venegere pergalê kavila di welatê biaxîn ku em bidin rengê xwe ji nû ve di welatê me yî xwezayî digel hev çirakin. Find û mûm in azadî. Tenê şer, tenê şer dinasê bi êşa kurahî. Tenê ew dikarê derxînê rûnahî di zîndanê tarî. Tenê dikarê ji me ra bibe hembêzeke bê dawî û ji me ra bêjê çi hişt nîşana gur veşêrê şopê şêrê mîtanî. Binya dibê di bakurê welê şoreş û raperîn ne dûmahî ye, berdewamî ye.